bajarê xwe paqij bike. Kêfa Edî û hevalên wî ji paqijkirina bajarê re tê. Her sibeh Meymun nivînên xwe dide hev. Edî kincên xwe dipêçe û wan datîne cihên wan. Wan amade dike, da ku roja din bikare li xwe bike. Kîvroşkê piştî ku serê xwe dişo, ava serşokê reş dike. Ew dizane ku bi vî rengî erda serşokê dê ziha bimîne. Piştî ku têr dilîzin, kîvroşkê û pilingo pêlîstokên xwe û pirtûkên xwe kom dikin. Heger Meymun xwarinê dirijîne erdê, ew yekser wê xwarinê paqij dike. Pilingo li dîwaran tiştekî nanivîse, an jî xêz nake. Ew li ser qaxizan xêz dike û bi vî awayî dîwar paqij dimîne. Kîvroşkê kêliya dikeve hundirê malê, pêlavên xwe datîne. Ew naxwaze ku toza derve bîne nava malê. Edî çopan diavêje tenekeya çopê. Kêfa wan ji paqijkirina kuçeyan re tê. Gelekî spas Meymuno, gelekî spas Kîvroşkê, gelekî spas Pilingo, gelekî spas Edî. Bi saya we bajarê me paqij dimîne. Ji bo ku bajarê we paqij bimîne, hûn çi dikin?